دمخوش تماشاوان چارپل مدیا سرناوه مالباتا چارپل مدیا سلاو و رزگرتن خود و همه تماشاوان چارپل مدیا دکم از ویدارم پیشار روزم و گشت به و بهویا روزن خوشبین و امه دست به برنامه خویا ایروین بکن var baş tamaşavanın heja haftiya bori em ne borabım em davale borin etkin evidarem em işe ve hevra demeki başlar baskin un bixeyratine serçava وك ولی قاسم جی گفت هفته چویش بر برنامه نوروز سرانسر کردستان و دروا کردن کل هر در جهانی بون به گمان نوروز آمه نتوی به جوشکی مزن به هیویا پیشروشکی باش تما پیروز کرن امجیش بروی چالاکین نوروز من کار بو ام برنامه خو پیشکش و تماشاوانان بکن براستی لکردستانه به و لدروین کردستانه لهر دری نوروزن ایسالین به جوشکی گلک مزن چی بود و همین نوروز دا دست گوتارن بنگهین هبون یک کردستان یک یادن روش آوا روش هلاته کردستان یک ولاته و دو دبن یک اف هر سه سلوگان بنگهین سرانسر نوروزن کردان پیکانین هاتن روژه و آلیه دره ایسال نوروز ایسالین وک پیروزبایی یا جی پشتگیریا روژلات کردستانه جبر شر و پفچونن کل ایرانه دقومن دجه ایرانه دقومن بهویا کو او دولتا اسلامیه میتینکارا خون رش جهوله به راکرن بوه هیویه نوروزات پیروز کرن و پشتگیریا کردن من روژلات هات روژه و بنگه نوروزا ایسالین بون و جوشکی پر مزم و هاته کرن لسرانسر کردستانه اوی سال نشانه که پیشبینیه که خوشبینیه که خوش بوش با کردان بگمان دوی دمان نوروز دا کریاره که دنشی هبو که 14 مه دزانن اوی گلک پارتی و آلیین کردستانی آمده جوینه که کنفرانسه که چکرن دوی کنفرانس داشتی همه بیشه پارتی و آلیین کردستانی همی پشتار بون و هناك بارتي جي وك بدكا باكور وهاكبار او كوميسيونا كي تشيبو جبو جسد كسي بانكا كونفرنسا كي جوينا كي جبو 28 29 او يوا جروبا كي تفغاريان ابانا جي وك چافدر بشتار به کنفرانس بون لانجام کنفرانس بهویا اواکرنا یک رزیا کی اتفاقا کی ناو مالا کرد بانگوازیه کی هات کرن او جبو پیشروشا کردستانه بانگوازیه کی گلک بخیر و باش بو دوی بانگه دا و کمیسیونه کی جهاتی آوا کرن جبو کو به یک ریزیه و یک دنگیه کردان کاربن بکجین هبودو لپایزه کاربن کنفرانسا کی برفراتر و انجامه کو آوایه کی رختنه کی هبش اتفاقا کی کاربن آوا بکن و به کمیسیون کاره کی در برخوکو اوجی بکن یعنی به حق پاره و پدکه باکور و گروب سربخواه کو 28 29 آدار جوینه کی چکن اوی بوانا نوا تکلیه گرم دا بگو کاربن وانجی بکشین نوا و اتفاقا هانه کو اتفاقا کی کردستانی یک دنگیه کی اوی کردستانی دا چه به دنوا اوه دا و اتفاق هانه دا یعنی کارو خوات کدانه پیش در وای دم پارتی و در دور اوه و در وای هدا پاره که وان هر دو آلیا خو پارتین ترکیه دبینن و نه و کردستانی خو پیناسه ناکن یعنی او خو پیناسه ناکن جبا ویجل در وای وان پیکارتین در دور وان در وای وان او دکن آلیه دنه تفکر جوان کردستانی هبو
اوانا ناوه خو گوهراندن ناوه کی نو لخوا کرن تفگرا وجینا کردستان ناو لخوا کرن او جی حیان ها وقت تفگرا کی جوانا تفگریان بس ناو خوالیه بفه گوهراندن ایوا وقت تفگرا کی کردستانی اوه يعني نتنه جوان وقت رخصتنا کی سیاسی تفگرن يعني تفگرا کی سیاسی تفگرن اوجي وقت خبرك وقت ابكي تنبو في باشوي دا بيكمان دانو سندن اويش هنا يعني شبو يكتيا و اويشي هنا يعني تيكوتن مثلا نوا بوكي وهاك باري دا دانو سندن هبن بس لفاتنا كي اويشي نبيا مرب پیش بینی که کاو پروبلم و پرسکرین که کو آلیان کل هفدو ناتنا و دمن پیشی آمده بگما بین زلال کرن yani بسر كفا ام سر نكفا بسر كفا جي بسر نكفا جي افكار و اتفاقا نافخوایی کردستانه ان عندك تواري اتفاق دا و کارو خبات گرم پیشی آمده دوام بکن جبركو هم روجلاتا نافين هم جي كردستان باكور داجي پیکاتن نوهنه بویر نوهنه و براستی جی پیوستی جی هر دمی بهتر خورتت پیوستی به هی کو یک کنگی و یک رزیا مالا کرد آوا ببر دوی واردا ام خوشبینین yani evda aliyedin Türkiye em debinin ev pevajoya Türkiye ki be terör ku bu hereme ki be terör ما بس طوان جيكو كرد لنا لهر داري رخصتن كردا ايكو دوزا نتاوي او بكن جوان باخش بكن ما بس او وقت الترور بجن تركيا مزانن كردا قاستكن دوي وايدا بكري جيد بجن يعني نكو بشارتي عن الشروبه او بكري بجن ودبين عبارة بيوستا يعني تركيا افجبو كسن كوتشك دينن و كسن حبسادا و اوه هنا كي قهراندن اوه تشيكن ل اوجي علي حكمت دبيجن مها نيسان يا جي بشتي مها نيسان امتكارن و ورادا لبور روشي قابا بيجن لروشا كوهي نهي فيا كل حدودين كو بندست تركيا دايا نلوي داري اوانا دمكي هي فيا اوه بون يعني سوريا و باشور روجاوای کردستان رفچاوا دبش بوی دان سکراندنه نهاجی اف پکاتین کل روجلات چید بنو لی ایران چید بن خوانی ترکیه هیویاوی yani ka ev kuda çeve roja kul İran'ı heye jbo veji ve hena ki dineji drej bikin ve mesela gorandına kanunun eve yani jbo kese kuçak denin o zindan edane بردان وان یا جزای وان سفر بکن بهویا ببرن بهویا روجلات و ایرانه کاچاوا چت گهرا چه اوید به جبوکو حتی پیشیا کردان نه گرتنه جه امین نبن وک لسوریه چاوا سرکفتنه آلی خدا جی حیات درجه کی آنین بهویا وینه و جبو ویجی بیلم بگمان دوی نفر دا قطبه نویشانه ای دستور نو کل ترکیه بخوازن کارو خباته بکن هم آلی حکمت و تبو بخشالی و خوانه دانوستانه وان بدن پارتی راجعه دوان ورا دا جنه که خبر نو دکبن روژوه او جی آلیه که دنه مسئله روژن پیشیامه دا هم اوان خبر اوه بهتر در کبن روژوه و شیروه ماشی اول سروان او هبن يعني السروانا هبن لقول روشه هم الشروبه بكر لي حطانها او بشارتين كو علي حكمتي علي كو دم بارتي وجا عبد الله جي تشكو دار كتنا جبو مثلا كرد كردستان يا ما فينا تواتي او تبيش بيني ويا جي بيشنيار ويا جي قوترين كو اول وقتتن امبر هنا كل سروانا او بكم باشم مثلا روجلات و ایران و او بویر و کریان ایریش کل باشورتین و حیانوها مثلا گلک شهیدین کردستانی و تایبت و داوی شش پیشمرگین کردستانی که هاتن شهید کردن همه شیروبه اول سرواناجی او کن دنبا برنامه خدا بین زمان بله هما اجی هما جوه داره سر روشا ترکیه و مثلا پیواجویا
ji bo dewleta bêteror hema jûr dest pê bikim. Hêdî diyar dibe ku Amerîka berîkî hilweşandina berê rûxandina rejima Beşar Esad bi Tirkara xeber daye berpirsiyarê ya jî rêveberê dewleta Tirkiye ra wa xuyan dike ku gotiye ji wan re yanî divê coğrafyayê de em ê gorankariyên mezin çê bikin. Divê hûn jî ji van gorankariya re hazir bin. İdî li wê gorê hûn jî tedbîra xwe bistînin. Di van gorankariya da meheqek mesela Kurda ve Rojavê ku ji xwe re statûkî bi dest bixin. Yani ez tiştê ez şopînim ew e ku ev pêvajo wetê ji aliyê dewlet başçilî ve hatiye dest pêkirin ew ne ji wî tenê dest pêkiriye. Ê ku ji wan re gotine yani wê gorankarî çêve di wê li wê gorê hûn haziriya wan jî diyar bû ku ji bo Kurd bi aliyê statû ya jî bi aliyê ku ji mafê wanî netewî tiştek bi dest nexin xwestin carek din o calan bixine dewrê û manûpile bikin ku tesîra xwe ser li her çarperçeyê Kurdistanê jî bi rastî dibî 40 salê dawî da tesîra wî ser rêxistina wî ku di wan çarperçeyê Kurdistanê de niha hêjî hene tesîra wî ser wan heye. Ji xwe diyar bû yanî ku zêdetirîn ji bo Rojavayê Kurdistanê û mesela Sûrî xwestin zû bikin ecele bikin ku hê Kurd bi xwe nehatine ser hev û ji bo mafê xwe netewî ji bo statûyekî ciddî yekrêzî û hevkariyekî baş nekirine o calan xistin dewrê û bi rastî jî li gorî xwe dewleta Tirkiye tiştê ku dixwest li Rojavayê Kurdistanê bi dest nexistibe jî lê gelek tesîrek mezin li wan kir ku hema hêdî meriv dikare bêje ku ew tesîra wanî ku kesî bawer nedikir ku wê hema di nav du roja da têk biçin ya jî di nav du roja da ew bajar û bajarok û gundê destê wan kesedê dane werin ji destê wan werin standin lê wa diyar bû ku tesîra o calan li wê derê heye tevayî ku aktorê herî mezin çiqas ne Tirkiye o calan be jî lêberê li wir hinek bi ewkê bi tesîra Amerîkayî û ji ber ku di vî 13-14 saliyê ku li wê derê li hemberê Daişê şerekî giran kirin talebê wan ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê ji Amerîkayî çê nebiye ew jî hat diyar kirin wana bi rastî hem bi xwe danûda kirin hem bi miletê Kurd gelek tişt danûda kirin lê em hêvîdarin ku wê tiştê baş çêvin. Dîsa eger ku meriv li vê pêvajoyê dirêne teqrîben salek bihêrî bû nêzî sal û sê çar meha carek din piştî vê cejinê diyar e ku wê ev carek din dikeve rojevê ku pêvajo hatiye noxtekî wa ku wê bi dawî bibe êdî hema tiştê tê xuya kirin ya tiştê em şopîn ji bo Kurd û Kurdistanê halê hazir di vê pêvajoyê de heya îro jî tiştekî wadekî ne Tirka heye ne wadekî o calan heye ne wadekî Dem Partiye heye. Çi tê kirin hazirîkî tê kirin ku girtiyên siyasî PKK û PKK'yên kolçiyan el dervane ji bo ewana çawa werin malê xwe ya çawa ji hepsê derkevin ji bo wan hazirîkî qanûniyê neyê bingehîn nav qanûnê nihayê qanûnê cezayê da dixwazin gorankariya bikin ew jî tiştê ku em dişopînin ji temaşevana razî fikrê xwe bêjim ku di vir da jî tiştê xuyan dike dixwazin carek din qanûnê poşmaniyê bînin rojevê ji bo ku miletê Tirk jî îkna bikin ku me ji bo van qaşo ji bo van nav neynûkê de terorîsta tiştek ew nekiriye ew poşman bûne ji bo wî em ê hinek qanûnê înfazê da yanî qanûnê ku ceza standin û ceza kêmkirinê da hinek gorankariya bikin û tiştê herî muhîm ew temaşevana re parve bikim ku ez texmîn dikim do bû şêwirmendê Erdogan Mehmet Uçum nivîsekî dirêj nivîsandibû ku li ser ji bo vê mesela pêvajoyê ew jî dibêje yanî net qanûnê esasî da net ti derî da ji bo mesela Kurd tiştekî nû tune ye
her çar made kes her çar xale kanun min gehin ve kesek müdahale wineke le ihtimala ko ام بیژن قانون اساسی هیجی کوکا خوش داربا دستینه جبو آزادی و نظام هنک تشتیدن گورانکاری چه ونله جبو کردا تو پیشنیارک تنه نه د مافه همولاتی ولاتی بونه دا و نه د مافه زمان زکماکی یاجی پرورده زمان زکماکی یاجی زمان کردی به فرمیه دویم جبو وان تو net xabatek heye o ne tu peşniyarek heye ne aliye Öcalan ve ne aliye komisyona kot parlamentoya Türkiye'de hatu avakirin tu peşniyarek jitine o tu evkek jitine vekli tamaşavane mecid zanin باور کم ایرو هیئتا امرالیه گرچو به با Öcalan و خویانه کو ev hevditine bu Öcalan jî جبو کو د پیشروزه دا ev و aktif به ev mesela pevajoy ka ev peşniyare vi çibin carek din ve van mesela bin zaman tişteki dinci diyar bu ko براستی جارک دنج برکو هفتیا درواز بوی ما برنامه چه نکر بو که بارانجی باز کر کو مثلا نوروز اف هفتی براستی جی داگر کر بو روزه و ترکیه و باکور کردستانه و همی در دنیای آلیه کی و دلخوشیه کل هر چار پرچه کردستانه alternatiف نوروز ین دروای PKK و آپو و Öcalan'u da çebun o alen Kürdistan'ı gelek ciha hatın nişandan Nevroz taybet le diaspora mesela Almanya el bazar bone Nevroz'a ki yursa çebun ko 100,000 zedetir Kürdistani beşdar bun o vrastici Nevroz'a ka netevi Kürdistani hat piroz kirin dve marav ki amade kir ve Nevroz'a marav jwan ra سپاسی بکه و سپاسیا بشداران بکه که هدی بدلکی خوش مرد بینه و نوروز دبه نوروزا کردستانی از ای پارتی و حزبیتیه درد که یه دوای جیه دلخوشیه و که وجی بحث کر باکور کردستانی تایبت دناو پارتی و هیزو و کومله و کسین سربخوین کردستانی دا نزدیک بونک باش چه دبه 14 مهی بو باور دکم اوه چه بو پلاتفورمک جهات آوا کرن دوی پلاتفورم دا hemen همی پارتی و رفسنی کردستانی جی گرتن و بریاردان komisyonek جی درکت اید دوات شک دیسا دلخوشیه که لهمان دمه لوی قادا شیخ سعید لآمده نوروزا که alternatiف دروای PKK'یان دا هات پیروز کرن و براستی جی نوروزک بو کو کیفخوشی دا و ام بیژن هیوی دا کردستانیا کوا کردستانی ایدی هدی خطا کردستانی خورد کن دبر داجی او komisyona کل هات آوا کرن ام بیژن PKK و PSK و PDK باکور پیل کرد و حرکتا وجینا کردستانی و کسین سربخوا عینی دمیدا او تف بشدار بون حق پارو ev jî ciye dilxweşiye Kolbakurê Kurdistanê hêdî xeta Kurdistanî xurt dibe ev meriv dikare bêje ku ev xebat wê bi xwe re pêşerojê da hem ji PKK hem jî dewleta Tirkiyeyê re alternatîfek ji bo çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê derkeve ku hêzên Kurdistanî xelkên Kurdistanê jî piştgiriyê bikin ku bi rastî jî ev mesela pêvajoyê da bibin alternatîv bibin di masê da ciyê xwe bigirin ser navê Kurd û Kurdistanê ciyê xwe bigirin ev îşaretên baş in wekî din li Bakurê Kurdistanê باور dikim sibê li Diyarbekir dîsa civîneka ew berê da 100 kesa li ser sosyal medya û medya Kurdistanî îlan kirbûn ku wê li Amedê civînekî çêkin ew platform jî ber bi platforma 14 mehê da hêdî ew jî nêzî hev dibin em hêvîdarin ku duê platformê da jî
بريارة هردو كو بلاتفورم ببن يك او خطا كردستاني خرد بكن تمثيلا كرد و كردستاني الباكور خرد بكن و تشتي باشتر چه ببن مرد كاره وان تشتا بيجا كك باران بله فرمو ها او جوینا کو سبب دست به چه به او کسین سربخواه کو گازی و جوینا هانه کربو ده بانکه دا دیار بو کو آرمانجا کی وانجی برخستن کرنا تفکر کردستان باکور کردستان تبو کیماسی و غلطی و اوی خوب آجی مرفیفید که yani hemi aliyen ku hene Kurdistanê û ev jî sibê dest bê ku civîna xwe da biryarê bistînin ku tevî vê xebata bêpin. Yani xebata van partiyên Kurdistanê ku çardeh meyda çêkirbûn û komisyonekî çêkirine ji bo avakirina yekreziya Kurdistaniyan li Bakur û îtifaqekî hevbeş karbin çêkin. Navê wê îtifaqê ew ê tavî bi van danûstandina ew ê ve bu havay evke yani encam bide bir gengeşeki hevveş bir yaraki hevveş bekirne nabe ve nabaroka ve çide brave Kurdistani lazım bekijne habudu dve ravşa hestiyar da tu eveki sebebeki tuneku em Kurd Bakur'un Kurdistani hatta perçendine civaya cuda beminin cuda ravestin jberku هبون عمل بالنقاية پیشروج عمل بالنقاية ایرشکاری لسر ولات ما قد رانا بستن گرتن و کشتن و اوی هرتم هیا تو مافکی متون هیا حتی که ام دبادیتی و اوی خو بینن روژاوی نها دنگ جبو مافین خوی بنگهین ام بدست بخد لازم هم یک دنگی یک رزی آخو بچه ری و روادی دو برای هم لازم پیک بینین یعنی اف روژا و پیشی دایی جوی ویدا اف شرعی که آلیه اسرائیل و امریکا و لدجه ایرانی دست بکر او شونا خوبا انجام وی شرعی دا ایران خواست که دولتین در دوره و به طایبت ایریشی خول همبری کردستان جی به دجواری دوماندن که حیانوها ایریشی که اتنا سر کردستان جی 405 زیادتر درون و اف فرانکین به پیلوت ایریشی کردستان اتنا کرنه گله که وانا تنخستنه وان موشک و اوانا لدوی وارد آجی گله که وانجی داکتنه یعنی ضرر هم مادی و هم معنوی دانه کردستانه که حیانوها مرو دبینه که 14 کردستانی هاتنه شهید کرن دوانا دا که و ایریشا و داوی کل حریم سوران پیکات 6 پیشمرگین کردستانی شهید بون و 30 جورتر بریندار چه بون که حیانوها بریندارن که دوان ایریشا دا گشنه 85 کسا لکردستانه افجی جیت تزینه یعنی لهمبره في ایریشه همی دولتین اوروپا و تبو امریکا و دولتین لهرمه جیم هما بجه دولت عرب و تبو ترکاجی اوه کر نرازی بونی خو نشان دا یعنی دجه في ایریشانه ایریشه کنی عاقیه جبرکو کردستان ند نواشر دایه یعنی کردستان ولاتکی بسر بخوجین حیاجیه کی و ند نواشر دایه تو اگر کی سبب کی تو نکو ایران و هوالبند وانه کل عراق نه ایریشه کردستانه بکن لطفی والده بالکشه قالك إيريش جالي عراقي بخوبة تنكر يعني بحشت شعبي قريدا إيراني يعني دولة عراقي معاش وردقراش دولة عراقي دا تجي وك أوايك رسمي فرمي بتناسي لآلية دري قريدا أوي أمرو هالوسط خوش إيراني دقرا أفجي يعني جيكي بروبلمكي نافخوية عراقي بخويا وسرور دجي سرورية عراقي بخويا وأفانا إليشي كردان دكن قبا كل دجي فاناجي تفقركي أوي شدبا في داوية أمريكا بالطيارة اللي قالك دفرين حشتا شعبي قصتن قالك كشتي وبريندار وأوي وان شيبون هوا كفرمي حكمتا عراقي
خودی وانا درکت یعنی خودی وانا درکت بجم وانا مری می امنیتا ولات منه و دزگین من نتوینه و اوی بشتار می لشکرینه چه نابه ایریش سر وانا ورن لی پیشیا ایریش وان نگرن یعنی بو ایریش کاریا وانجی حیان ها نکتن نافت درکاری دانش بر وان ایریشا حیان ها تو کسک ناتیه گرتنه ناتیه لی پرسینه اوجی روشکی تبلیغیا عراق دانشاندان کو تو هزو و اوکی اصولکی دجه ایریشکاریین لمبر کردات تو نه چوال ولات دنیا جوا yani Türkiye jil dere denejim zordari kuştun u hovitiyel dije kurdan nan ceza kırın. Yani tişeki xwazayit editine. İş bu vejim le Irak'e tabii ku devleteki federal tehwane kırın evken. U Irak'e ve nabereda mesela petrol ev ku le Hürmüz'e Rıya petrolü hatiye saklandın dına vatangası ev danajim. Aboriye daji dijin لگریان داجی دیار دبه کو عراق دکاره گلو چاوا دکاره پترولا کرکوکه آکوش کردستان درکبه لی بدست عراق چاوا دروای کردستان دا جیه کی دا بکیجیرن بحره بفروشن کردستان بپار بین دوام وارا داجی حولو و خباته کی دیجی کردستان دکن دواره تجارت داجی او ticaretin Sır Kurdistan'da tenkerine gümrükteki taybet servana da atının yani ambargoya ki taybet cildişi kurda nişandın evci revşa Irak'ı ku hayanuha ev hukuka netavatiya kul Irak'ı heye hukka devletici jbo Kurdistan'ı hemberi kurda pek nainin rev bazadgarın ku çava او مافن دست کرده داشی تنگاف بکن جهاله راکن دوی وارداشی کار و خباته که دجوار تکرنه تمامارا داشی چند گوتن او بکه ام در باس روشا شرک و ایرو گرمه لإیرانه انجام و پیشبینیه وی لسروی امن که شروعین دنه بکن بله براستی دوی مرو و کردستانی کرد و کردستانیا شرمزار بکه که ایریشن ایران سر کردستان کو شهیدین و داویه شش شهیدین پیشمرگه کو باکور کردستان جون دانن دیاربکر خواستن شرمزار بکن او گروبین کردستانی و عالیه دولت ترکیه و ایریش هاته سروان دوی مغالده مرف دولت ترکیه جی شرمزار که کو جالی کی و باسا پیواجه و چاره سریت کن جالیه دن و تحمل نکن که ام شهید خوشی برزداری ببیر بینن تایبت جی تحمل آنج بو آل کردستان تنه خواستن که آل کردستان جوان چالکوان بستینن لی ام سپاسی آوان تکن که اوان چالکوان آل خوی کردستان ندان و با آواکی سرکفتیل همبر پولیس ترکا شرمزار کرن براستی جی yani وقتی مرد دولت داگرکر درنه belki hinek te mane nadine ko çuma İran دچوته زیادتر باشور کردستان اتخه بیا من yani او دزانن چتکن جبر کو yani şirovet ve servere kirin ko ihtimalek mazın heye Amerika و İsrail ale bejayi vaji bkevin nava İran jbo ko bejayi daji لسر عرضی هنک سرکفتن آب دست بخن زودترین سیستم مال ایران خراب کن. اوجی البام گوتنک پیشی ها بو دگوتن کرین کاره باز دا کردستان yani Kürdistan'ya ve kefkarın Amerika ve İsrail dibinin u dibejin eğer koş bejayi ve teketine ke hebe eğer ne rasuraz tayyara ya helikoptera berjeri arde bikin ihtimal amazın eve ko aliye Kürdistan'e ve alikariya Kürdistan'ya ev bikin her çıkas Kürdu Kürdistani başur dibejin em ne tarafı şarın em tarafı aşitiyene em bicinare xora tışara kıymetine ام نکتن نافشار لی از دبیجم او دخوازن بدوی واریدا ایرانی دخوازن
وی داره بکشینن نافشار امریکی جی بلکی دور داد خوازن کوش خورا هوال بندن دبجایی دا ایریشه ببین سر ایران چه بکن هرچکا امریکا جی دبجه ام نخوازن کو کرد نها تشتکی وصاب کن ام آلیکاری کی واجه جوان نخوازن لیبرد پشت پرده دا مرف دبینه که هنک شیروه تین کرن işaret avine براستی yani وقتی مرف لأو كدرينه يعني شیروت که یاجی الگور من yani nav kurda da te şirova kirin ko işte İran li berketine pişti İran dora Türkiye'ye ez bi xwe narenim ez dibêjim ku tiştek bi ve İran tek biçe sıra ewil a Iraqê ji ber ku piştî rûxandina İranê piştî têkçûna Hizbullah û Filîstîniya ê herî xurt ku dijî Amerika û İsraîlê ne hem hikûmeta Iraqê hem jî ew rêxistinên terorîstên İslamî wek Heştî Şabî wek wanê dina li wê derê xurtin ku ji niha da jî Amerika li wan dixe we jî bas kir ku li Heştî Şabî dixe Heştî Şabî kîne Heştî Şabî rêxistinekî eskerî ku rast û rast mûçeyê xwe û maaşê xwe ji dewleta Bexdayê distînin yani ne illegalin û ne ew kin tê wê manê ku ew û hikûmeta merkezî hevalbendê hevin ez dibêm Kurdistanî jî dibe hazir bin ku piştî İranê Iraq gava Amerika İsraîl lê xistin ew ê bawer dikim kêmanî wê bibe sê perçe Iraq û bi xwe re ve serxwebûna Kurdistanê jî bîne yani Şîa û Sunî û Kurdistanî wê Iraqê ew bibe bi vê ji vê gava Kurdistanî ji bo zaferekî ji bo hazirîk amedayeka wan ji bo serxwebûna Kurdistanê hebe ez dibêjim pêşerojekî nêz da Başûrê Kurdistan wê bibe dewletek serbixwe em tev dibe di wê qeneetî da li wê gorê amedekarî û haziriyekî bikin ku gava tiştek wa bû her çarperçê Kurdistanê diaspora Kurdistanê jî ji bo piştgiriya serxwebûna Kurdistanê hazir bin piştî wî jî diyar e yani gava destpêkê jî me bas kir Amerîka vê coğrafyayê bigorîne gorankariya herî mezin ew e ku İsraîl û Amerîka bi hev re biryar dane di vê coğrafyayê de yên ku pêşerojê ji bo dewleta İsraîlê metirsî bin wê wana çarekî ji wan re bikin ê ku xuyan dikin jî işte Sûriye çû êwa Iraq berçûnê êwa İran jî çe dewleta herî xurtî ku niha eşkere dijîtiya İsraîlê dike dewleta Tirkiyeyê ez bawer dikim ku wê vê derê jî bi awakî tesîrekî lê bikin divê li Bakurê Kurdistanê her çiqas o calan û dewlet hevkariyê jî bikin divê Kurdistanî ji wî ra jî hazir bin ku statûkî ji bo Bakurê Kurdistanê di pêşerojê da heye ji bo Kurd û Kurdistaniya divê ji bo ku li wê statûyê xwedî derkevin Kurd û Kurdistaniya xeta Kurdistanî xurt bikin û amedekarîkî ji wî ra bikin Niha duwa bi rastî jî meriv rihet dikare bêje ku yani İran têk çûye bi aliyê eskerî û aliyê parastina hewayê û bi aliyê eborî ve têk çûye hêdî hêdî NATO û dewletên Avrupayê jî piştgiriya Trump dikin ku li wê derê bi her awayî rejima mala têk biçe li wê derê jî tabî temaşevanê me dizanin yani wa xuyan dike ku hazirîkî baş heye ji aliyê Kurdistaniya ve û gelên İranê dina ve ji bo têkçûna rejimê ku hazir bin ez bawer dikim taybet Kurdistanî ew şeş partiyên Kurdistanî Kurdan ku giştine hev ji bo gorankariya rejimê ku li welatê xwe li ser axa xwe statûyê bi dest xin û statiya xwe karbin biparêzin hem ji aliyê eskerî hem ji aliyê îdarî hem ji aliyê civakî ve hazirin û li hêviyê ku Amerîka bi awayê ku têk bir ew jî ji xwe re statûya xwe bi alîkariya Amerîkayî û bi hevalbendî û sîstem û ya jî dewletên Avrupayî li wê derê karek bi dest yani statûkî baş bi dest bixin ew jî ciyê kêfxweşiyê ye
و ام هیویدارن و جاره خلاتی کی نکن کرد یک رزیا خوی و یک دنگیا خوی بکنیه که لوه داره پیش روز کردستانی های ام همی دوی واریدا هشیار بن و حاضر بن که دوان گورانکاری جدی دا کرد ستاتیو خوب دست خون بله نها امریکا و اسرائیل دوان روشا روجرات ناوین ده هر یکی اوکی وانه هم هیوی وانه هبشنه yani proje vane hevbeşene hemci her yeki aliye xwedî evek ye helbestekî taybet e Armanca bir şerê ku li dijî Îranê hat kirin yani sala çûnê zan 2025 da meha şeşa yani êrişekî duwazdarojî li hemberê Îranê hat kirin ev ê çaxê ku ev danûsandinên bingehîn dibêjin Îran lazim e li rewşa rojhilata navîn da nebe xwediyê çekên atomî ew pirsgirêkekî ye a di duwa dewletên İslamiyê ku ser dîn ava bûne li herêmê û derveyê herêmê terorê dikin yani iktidarê dewletên bi xwe terorîst in yani warê ew ê da hem grûpê terorîst li seranserê dinyayê xwedî dikin hem jî ew bi xwe piştgiriya wê dikin û ew bi xwe jî di nava xwe da jî terorê dimeşîn li hemberê xelkê xwe di vî warê da metirsiya ew ê heye yani cîhanê heye ev kesên dîndarên ê sûne hêza wan hat çıkandinê ew ê lê şûna wê da ê şîeya xurt bûn niha jî serkêşiya wan tabî Îran digire hêza şîe a Îranê jî li hem li Filistînê û Lubnanê û Yemenê û li Sûriyê û heyaciyekî li Iraqê çekêm kirin lê wek dewlet ew heşmendiya xwe ya ku dijî İsraîl û haziriya çekên atomî amadekariya xwe domîne ku tê gotin nêzîkî 400 kîloy ew amade kiriye uranyum 160 ew kiriye amade kiriye ev jî ciyê metirsiyê ye Armanca Amerîka jî İsraîl jî yek jê eviya ji holê rake yani pêşiya vê karî bigire ji ber ku dewletekî li rojhilata navîn bibe xwediyê çekê atomî û dewletekî ne rêzdarên ew ê navnetewî be pîvanên navnetewî be talûke ye aliyedinê jî warê mûşeka da Îran haziriyekî dûr û dirêj dike divan wara da jî tavê vekirî dibêje ez İsraîl ji ortê rakim ê ku nevek wan be jê bêperwa êrişê wan dike pêşiya vana bigirin ev ê êrişê armanc ev dabûn pêşiya xwe ev ji 28 meha çûyî heya niha mehek ye ev şer û pevçûnên ku çê dibin êrişên gelek dijwar li hemberî Îranê hatin kirinê û heya niha jî Îran mûşeka davê ji derdorê xwe jî yani dewletê Erebayê Xelîc û rêya petrol û ew ê jî girtiye li Hormuzê rêya ticaretê jî girtiye eviya alîkî da hem aboriya navnetewê dixe jiyan talûkê û hem jî ji niha pê da ew lêdanên ku li hemberî Îranê hatiye kirinê Îranekî birîndar wextê bêlin pêşiya ne mûşek çêkirinê bi tî îtîfaqa nayê rawestandin û pêşiya çekên atomî jî nayê rawestandin ji bo wê yekê qenaeta min ew e ku Amerîka mecbûr e vê dewleta İslamî yani û îdara İslamî ji ortê rake encamê wê hêzekî çawa were şûnavê ya dewletekî çawa ew ku be lê çê nabe ew dewlet xwedî vê hêza ku ewa şîe yani îdara şîetiyê û armanca wê ku çêkirina çekê atomî û êrişên derdorê û êrişê İsraîl û dewletên Müslüman ê dinya be li hesabê Amerîka nayê li hesabê İsraîl jî nayê ji ber wê yekê ev danûsandinên ku vê dawiyê ji têkirinê xwestekê wan da jî diyar e yani xwestekê Amerîka mesela dibe bi tevahî tê teslîm bibî tê dev ji çeka bi tevahî çekê atomî berdê dev ji füza û yani mûşeka berdê di warê de Îran jî
tiştê ku heyan hadi de ortaya ji ber ku bermayê hê ew hêza İslamiye li ser hukm çi dide pêş dibe yani duruda enendik dibe ew e lazim e hûn qerebû bikin lazim e êrişê ser me nekin lazim e nizanim tiştê wa hişk dide ber ev jî tê xwanêkirin ku ev danûsandin ne encamê ku li hevdûwerin û Îranê wek birîn li ortaya bêlin ev nabe aliyedinê Aliye Kurdistanê wek te got pênc şeş partiyên Kurdistanê bi hevdûra îtifaqekê ew kirin ewana demekî berê bangekî li evê kirbûn azariya kirbûn ku azarî jî pêkateyekî gelek xurtin li Îranê herçend azarî diwarê aborî da bi dewletê rane nava dezgehên dewletê da ne lê muxalefet jî heye muxalefeta azariya jî heye û em dizanin dema dawiya şerê cîhanê a di duan da dema pêkanîna Komara Kurdistanê û ew ê demê nava azariya û Kurda da jî îtifaqekî hemahengiyekî baş hebû Kurda behsa wê hemahengî jî kirin watê gazî li azariya kirin îro Aliye Azariya jî bangekî kirin li Kurda û aliyedinê dibêjin ew jî behsa Komara Mehabatê dikin wê hevrêzî û dostanî û hevahengiya nava Kurda xwaniya danûsandinekî di nava muxalefeta Azariya û Kurda da jî heye lê heta niha pêşerojekî ji bo Îranê ku tevgerekî were ser hukm alternatîfekî ji bo vê dewleta heyî yani hêza ku heyî heya niha bicîne diye lê ev qenaata min ew e ev şer wê dom bike yani ev ê dom bike û ev rejîma İslamî birîndar nayê hiştinê lazim e ev rejîm bê gohrandinê wextê rejîm bê gohrandinê jî warê pêkateyên Îranê da jî wekberê nabe ji bo wê mesela Tirkiye jî ew dike Tirkiye jî ev ê mesela pêvajoya ku dibêjin Tirkiyekî bêteror herêmekî bêteror niha sekinan diye ji bo ew ê ji bo ka encamê vî şerê wê ku da here ji ber ku ew jî texmîn dikin ya jêvî dikin belkî ji me bêtir jî tabî rewşê dizanin ji ber ku têkiliyê wan ê Amerîka têkilî wan ê Îranê têkilî wan ê ku bingehên danûsandê wan ew dizanin encamê wî da çi zextekî wê ser wan jî çêve ew ê jî dizanin ji bo wê jî ev mesela ewan nava xwe jî hîştin ku encamê şerî bahîştin û mervê vê dike ku ev danûsandinê ku Pakistanê niha tên domandin ewan danûsandina wê bê encam bin û encama wî da wê ev şer û pevçûn û hazirî ew ku be lê heya Kurd jî heya wan neketin nava şer yani ne Amerîka ji Kurda xwestiye warê eşkera ew ê da nekî ne jî Kurda ew ê kiriye Kurd bêguman em Kurd kêfxweşin ku rejîmekî tundrew rejîmekî hov rejîmekî mêtînkar ku heya niha her roj Kurda dibije tu mafekî Kurda qebûl nake hemî mafên Kurda bin pê dike kî lêxebraliyek em alî ne lê pratikê nava şer da li gorî hêz û qeweta xwe mervicê dikire yani alîbûn carna dilxwestin e carna warê polîtîkayê de carna jî feydê merdikeve nava şer li gorî hêz û qeweta meydanê ye îro Kurd heya wan neketine nava şer lê bêguman dilê wan şikandina Îranê de ye şikandina vê rejîma hanê da ye alî ne ew kesek ku dibêjin Kurd lazim e bê alî bin ya jî bê alî ne nerast dibêjin ti Kurdekî ku welatparêz be û ji lêdana Îranê nerhet be tu ney ev bawer nakim Kurdekî welatparêz be kî li vê rejîma hanê xwe wê piştgiriya wî bike bi dilê xwe bi hebûna xwe bi ewa xwe بله یعنی دراستی یعنی گورانکاری باش ناف کرده دا جی چه دبن کو تایبت وی 45 سال داوی دا مزراندرا İsrail hayanaha ser nave çepiti sosyalisti İslambune gelek bijati ki mazın hebu dinav kurda dal hembere İsrailyan hedi Kurd İsrailu Amerikiya de dervaye navneynuke da dervaye anti emperyalisti siyonisti Kurd müttefike xwe hedi nastkin tiştekî din ez jî zamanê me li ber qedaniyê bêjim ku
يعني تي بيرا تماشوانا جرد دو يعني روجا بينشمي دست بيب كرنا لأمريكايا لبنجهن إلكتريكي و إيه غازي وانا بخصنا باورت كم حتى بينجي نيساني ارتلاندن اوجي تيوي معنيكو اجي يعني فكري خبيجم كو ازدبيجم امريكاي واسرائيلي دنا لغارينا كيدانا كو جناف ويدر جناف وير رجمش خورا اي سياسي جي اي عسكري جي حاضر بكن كو بآواكي بيكو شورشك آلية خلقي وياجي سرهلدانك چه ببد ناف واندا شخورا طرفدارا چيكن و هدي اقتدار تسليمي ايكو طرفدار امريكا و اسرائيل بكن او اشارت هنه دوی واریدا جی دوی کردیسا آماده بن کو اگر تشتکی وابو رژما نورا حاضر بن جبو ستاتو کی کردستانی بدست بخن به هر آوای یکتیو یک رزیا وان هبه باورت که ممهاتن داویا برنامه خواه سپاسیا همی تماشاوانات کن هیا هفته کادنه بمین خیر و خوشیه دا حيا حفتك كتير بخير وخشيب بينن مالا وآفا